Erdnigariya Kurdistanê ya ku hembêza xwe ji gelek taybetiyên xwezayî re vekiriye, bi hin nirxên xwe di cîhanê de balê dikişîne ser xwe. Yek ji wan dewlemendiya jî gola Wanê ye. Gola Wanê ku ji aliyê şeniyên herêmê ve wek deryayê tê pênasekirin, di nav golên ku ava wan naherêkine derve de di cîhanê de wek pêncemîn gola mezin tê qebûlkirin. Lêbelê taybetiya golê ne ev tenê ye. Du taybetiyên wî dî jî hene ku golê bi nav û deng dike. A yekem, ava golê neşêrîne bi soda ye, taybetiya wê din jî ew e ku gola Wanê ji cûreyek masiyan re malovaniyê dike ku ev cûreyê masiyan bi tenê li vir dijîn. Navê wê masiyê jî masîperkên dûrî an jî bi gotina şeniyên herêmê încî kefalî ye. Masîperkên dûrî yek ji cûreyên masiyan e ku di nava ava bi soda de dijiye. Ew çend navê xwe ji masîperkên dûrî be jî di eslê xwe de ji malbata masiyên masîperkan an jî sazana ye. Heya dîrokeke nêzik jî yek ji cûreyên masîperka dihate nasîn. Lêbelê piştî ku li ser taybetiyên wê lêkolînên berfirehî hatine kirin, derkete holê ku ev masî ji cûreyên din a masiyan pir cudatir e. Masîperka dûrî gelemperî xwedî rengê sîmî yanî zîvî ye. Ev rengê wanê zîvî li ser pişta wan vedguherê rengê gewr û kesk. Zikê wan jî bêhtir bi rengê sîmî ye. Laşê wan bi birbisokên piçûk ve pêçayî ye. Ev masiyên ku xwedî çavên girin, bejna wan kêm zêde 19.5 santimetre ye. Her wiha giraniya wan jî derdora 8 gramî ye. Emrê wan jî heya 7 salan didome, piştî ku dibine 3 salî ji bo wan pêvajoya zêdebûnê jî dest pê dike. Zêdebûna van masiyan balkêş e. Ji miha avrelê dest pê dike, heya miha tîrmehê dewam dike. Ev rêwîtiya wan a ber bi zêdebûnê ve dema dest pê dike, dîtbariyeke pir balkêş derdkeve holê. Bi sedan masî weke ku difirin li dijberî pêlên avê dikevine rê û ev kêliyên newaze yên vê rêwîtiyê jî wiha derbasî tomaran dibin.
Her masiyên ku li dijberî pêlên çiravan an jî çeman têt koşin, astengiyan yek bi yek derbas dikin, armanca hemûyan hevpare. Pêlên dijwar û astengiyan derbas bibin û ji bo nifşên pêşerojê xwe zêde bikin. Di vêrê wîtiya zêdebûnê de masî hewl didin xwe bigînin rexên ava şêrîn ên nava gola Bisoda de. Masiyên ku hêkên xwe datînin li ber rexên ava şêrîn ber bê navîna meha tîrmehê ve careke din vedgerin nav ava gola cihên kulêciyan dikin. Tevî vê pêvajoya ku pêk tê jî bi xwe re kêliyên balkêş diafirîne. Ev kêlî carna vedguherin rexsa masiyan. Hebûna masiyan ji şêniyên herêmê re şemsekî mezin e. Ku dema nêçîra masiyan tê welatî li derdora golê kom dibin. Hem nêçîra masiyan dikin, hem jî dîtina golê ji wan re dibe bêhnvedaneke arambexş. Çiyayên ku berf ji zinarên wa kêm nabe ji nêçîrvanan re dibin rêheval. Xweza ji çar aliyan ve mirov dor pêş dike û hewl dide giraniya jiyanê hêdî hêdî ji ser merake. Bajarê ku çar dem salan jî hînik e, bê dîtberiya xwe jî dilê mirov hînik dike. Welatî hem debara xwe bi masîperkan dikin û hem jî şêniyên herêmê bi tena serê xwe dikarin nêçîrê bikin û bi kêştiyan jî derkevin nêçîra masiyan da ku masîperk bigîjin zêdetir malan. Piştî nêçîra masîperkên dûrî êdî dema pijandina masiyan tê. Ev masîperk gelo çawa dipijin. Helbet welatiyan şêwazên pijandinê yên ji hev cuda jî kişfkirine. Lê şêwaza herî balkêş pijandina van masîperkan ad nava tenûrê de ye. Pêşî masîperk têne paqijkirin, paşê jî yek bi yek bi bistikan ve têne daliqandin. Xwê bi ser wan de dikin û datînin ser devê tenûra sorkirî. Lêbelê tê gotin ku dema berê bistik nedhatine bikaranîn, masî yekser bê dîwarê tenûrê ve dihatine zeliqandin. Ev şêwaza çêkirinê tama wan masiyan hê xweştir dike. Lêbelê ji bilî vê şêwaza balkêş, va masiya carna jî davêjne hundirê firna kevirî jî. û her wiha di nava rûn de jî tê qelandin. Ji bilî vê şêwazê şêniyên ku li derdora golê kom dibin, agirê xwe pê dixin û masîperkên xwe li ser agir dipişînin. Gelek kesên têne ger û geştê, masiyên xwe ji masîfiroşên derdorê dikirin û berê xwe didine malê. Çavê bajarên derdorê jî li golê û li van masîperkan e. Ji bajarên din jî têne dîtina çiya, gol û vê hewaya newaze.
gelek bajar çêja masîperkan merak dikin û dawiya hefteyê berê xwe didine Wanê û Gola Wanê. Helbet balkêşiya golê û masîperkan rewşeke neyînî jî bixweretîne. Masîperkên dûrî weke gelek cûreyên zindî û nebatan mixabin bi tunebûnê re rûbirû mane. Di vê yekê de ya herî zêde jî nêçîra masiyan e ku di pêvajoya zêdebûna wan de pêk tê bandoreke mezin ev pêvajo dike. Her sal bi hezaran masîperkên dûrî di rêwîtiya ber bi zêdebûnê ve têne girtin. Ev yek jî bandoreke pir neyînî li ser popülasyona wan dike. Ji ber vê yekê jî her roj di hejmara wan de kêmbûneke ber bi çav pêk tê. Li gel nêçîrê ocaxên maden û qûmê yên ku li dora Gola Wanê jî têne çêkirin ava golê qirêj dikin û ev yek jî jiyana masiyan bi nebat û zindiyên din re jî dixê xetereyê de. Gola Wanê bi dewlemendî û taybetiyên xwe bi sehnkirina xwe ya Mezopotamyayê didomîne. Masîperkên dûrî yên ku ev gol ji xwe re kirine wargeh jî li gel tevî pirsgirêkên dijberî wan hewl didin hebûna xwe bidomînin. Lêbelê heke em ber pirsyariya xwe bicihneyînin wê ev masiyên ku tenê li Gola Wanê dijîn di pêşeroja me de cih negirin.